ئارمانجا گەشەپێدانە بێڕاوستیانیا ساڵە 2030 نەهێلانە هەژاریە کوژەک لە سرانسەری جیهانێ کێمکردنا برسێ و دابینکردنا ئەولەهەیە خواردنێ و گەشەکردنا چاندنێ پەروەردەیە کێرهاتیە درێژدەم لە وڵاتên هەژار پاراستنا ئەرد و گەردونێ و ئاڤاکردنا civakên bi aştî. Sê fakter dibin sedemê cêbicêkirina wan armancan. Heza siyasiya 193 welatên endamên netewênêgirtî têrpare û bêşûbar ji welatên geşekirî û kêmkirina germiya jîngehê. Ev armanca ku cihê giring girtibû di civînên civata giştiya netewênêgirtî de berî heftiyekê, cihê armanca geşepêdana hezarsalîya 2000 girtiye ku heta 2015 sernekeft di kêmkirina birs û hejariya cîhanê de. Netewênêgirtî bawer dike ku astenga herî mezin boşatiya berfireha nêvbera hejar û dewlemend ye ku dibe egera xelk li hinek welatan li ser giyayê bijîtin. Eger em pirsgirêka newekheviye û nebûna hevsengiyê çare nekin, em geşepêdanê nabînin. û eger me geşepêdan nebû, dê me aloziyên terorê, şer û li hevçonê hebin. Du ji sê ji xelkê birsî li cîhanê li başûra Asya dijîn. Lê li Rojava Afrika cihê ku milîtanên Boko Haram lê çalakin, dihan hezar kes piramiya wan zarokin ji birsa dimirin. Em dizanin 12 mehên bê 75 ta 80 hezar wê bimirin li bakurê Rojhilata Nîjerya eger em negihin wan û xwarinên pêwîst negihînin wan. Li netewênêgirtî diplomat pênasînê dikin ku ew nexwedî biryarin belkû nûênerên 193 hikûmetên cîhanê di civata giştiya netewênêgirtî de dikarin karî bikin bo cêbicêkirina armanca geşepêdana bêrawistiyan. Hikûmetên cîhanê vê planê wek planek bû pêşeroja cîhanê dibînin. Zîdetirê pêncî welatên cîhanê ev ji bo pêşvebirina planên netewî ji xwe re kirîne armanc. Eger li hinek deverên Efrîka hişkatî egerê yekê yê çikbûna jêderên xwarinê be lê van salan li Bakûra Efrîka û li rojhilata navîn şer û tundûtîjî dibin egera wêrankirina jêrxana aborî. Ewlehî derencamê nebûna geşepêdanê ye. Çunku geşepêdana baş nîne, şer li cîhanê hene. Eger şer hebin, kar nabin. Eger kar nebûn, geşepêdan nabe. Vê ca nebûna geşepêdanê ji encamê nebûna aramiya siyasî û aborî ye. Li gora rêxistiya xwarinê cîhanê WFP nêzîkî 795 milyon kesan li seranserî cîhanê têrxwarin nîne û nêzîkî 100 milyon zarok li welatên hejar lawazên kêmxwarinê ne. 66 milyon zarok bi zigên birsî diçin xwendingehê. Egerên ku hejarî û birs li cîhanê hebe zorin. Lê netewênêgirtî dibêje eger heman jêderên çandinê ji mêran re heyn xaniman jî hebin 105 milyon kesê birsî wê têr bin.